نعم بحثا هر دو هێزن هەڤرک بکەن کە ینی جوداهیە ناوبەرەوان چییە؟ ئەم بەحسا رووسیا بکەن هێزن رووسی چەکێن وێ چنە بەحسا هێزن ئوکرانیش بکەن کە هەریەک جوانە چەندە. دەستپێکە ئەم ji بودجە دەست پێ بکەن بودجەیە لەشکریە رووسیە ساڵانە ینی 61.7 ملیار دۆلارە لێبەلەیەن ئوکرانیان 5.9 ملیار دۆلارە. Ji bo hejmara serbazan jî 209,000 leşker yên Ukraynî hene her wiha 900,000 leşkerên Rûsya jî çalak in. Di heman demê de ji bo leşkerên yedek 900,000 leşkerên yedekên Ukraynî hene lê di hember de 2 milyon leşkerên yedek yên Rûsî hene. Em behsa hejmara tank û zerîpoşa jî bikin yên ku Rûsya hene û Ukrayna hene bi giştî de yani 858 tankên Ukrayna hene di hember de Rûsyê 2840 tankên wê hene ku dikare pê şer bike di heman demê de 12303 tankên zirxî hene yên Ukrayna hene di hember de Rûsya 3122 trombelên corê zirxî hene yên şerker. Em bên behsa balafirên şer bikin yên Ukraynî û Rûsî de nava amarên ku wezaretên berevanên her du aliyan dane 125 balafirên şerker yên Ukraynayê hene di hember de 1106 balafirên şerên Rûsî hene. Em behsa corên helîkoptera jî bikin. Helîkopterên Ukraynayê hejmara wan 35 helîkopterin. Lêbelê yên Rûsan 394 helîkopterên wê hene. Behsa gemiyên şer bikin yên herî pêşkeftî ku di serdema nû da şer ji bo şer hatine çêkirin. Ukrayna 13 keştiyên şer hene. Lêbelê Rûsyê 47 keştiyên şer hene. Vê yekê jî balansa hêzê diyar dike di navbera her du aliyan de. Keştiyên balafir helgirin heyî jî Ukraynayê nîne lêbelê Rûsya yek keştiye pêşketiye balafir helgir heye di nava deryayê de balafir dikarin li ser wan dakevin û rabin. Her wiha heftê keştiyên jêrderyayî hene yên Rûsyayê di heman demê de 4409 mûşekên atomî jî hene kulavên atomî dikarin rake yanî weke bêjin li ser astê hêza atomî Ukrayna hêzeke ne atomî ye lêbelê Rûsya hêzeke atomîya gelekî pêşkeftî û mezin e. Eva ew balansa hêzê û cudahiya navbera hebûna çekan ji rûyê geştiyan balafiran trombelên zirxî helîkopteran û hêza ser erdiya fîziya weke bêjin leşker di navbera her dukan e bêguman Rûsya hêzeke gelekî mestir ji Ukraynayê lê Ukraynayan jî hevpeymaniyeke mezin e wek NATOyê wek Amerîka piştgiriya wan dike hem bi madî hem bi menewî hem jî bi çek û silah.